Ha, tu temam. Aha. Êvar baş temaşevanên ezîz, hûn bi xêr hatin bernameya dijîtal ya sohbetên Nûbiharê. Îşev em ê heta saetekê digel we sohbeteke xweş têr û tije bikin. Mêvaneke min î gelekî hêja bi qîmet, bi qedr û qîmet heye ku em ê digel wê li ser Kurdî, li ser folklora Kurdî, li ser şiira Kurdî, li ser jiyana wê, li ser têkoşîna wê û li ser tecrübe û ezmûnên wê û li ser xebatên wê ku niha dike û yê ku heta niha kirine bi rastî mêvana me Diya Ciwan, mamoste hêja Diya Ciwan. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas dikim mamoste Zahir. Spasiya te dikim, spasiya vê mêvandariyê dikim, spasiya Nûbiharê dikim. Gelek spas. Mamoste bi rastî yanî bernama me ji bo temaşevanan ku ez bêjim Diya Ciwan ji bo saetekî gelekî kêm e, ji bo bernameyekî jî gelekî kêm e û ji ber vê yekê ez ê hewl bidim heta ku ji destê min bê ez ê zêde xeber nedim lewre ez bi xwe jî û temaşevan jî dixwazin li te guhdarî bikin û em dixwazin li te guhdarî bikin lewra bi taybet li nav Kurdên Bakur û yên diasporayê jî yani Diya Ciwan pir nayê te zanîn lewra li Sûriyê zêde tu mayî û tu niha jî li Kurdistana Iraqê dijî. Ha ji ber vê yekê ez hema eger ku tu jî hazir bî em dest bi sohbeta xwe bikin. Belê fermo ke ez amade bim. Em ê bernama xwe hinekî wiha dabeş bikin. Yek jê ez dixwazim hinekî li ser jiyana te û li ser heyata te û destpêka rewşenbîrî, nivîskarî û helbestvaniya te em hinekî sohbet bikin û di nav de jî em dixwazin hin cara ji helbestên te bi dengê te li helbestê te guhdarî bikin yên xweş. û ji xeynê wê jî li ser folklor û ziman û çand û huner û helbesta Kurdî jî ew ê hinek pirsên min hebin em ê wana jî bi hevdû re binirxînin û ez ê ji te bipirsim. Yani wek destpêk ku ez bêjim mamoste Diya Ciwan. Diya Ciwan kî ye? Wek jina Kurd, wek xanima mala xwe, wek diya şeş zarokan, wek şairek, wek folklornasek, wek têkoşerek kî ye? Diya Ciwan xwe çawa dide naskirin? Kerem ke mamoste. Belê ez destpêkekî teqlîdî xwe bidime naskirin. Ez navê min Zeyneb e. Belkî ev e cara yekê ye yan cara diduê ye ez navê xwe ji xelkê re dibêjim. Ji bo sedemekî siyasî. Ji ber ku Rojava rejîma Ereba ez qebûl nedikirim. Bi hîç awayî ez qebûl nedikirim. Ne ez ne zarokê min feneçar bû navekî dî bû min peyda kiribûn. Lê ez navê min Zeyneb e. Ew ê ku min ji nêzîk ve nas dikin zanin. Ez keça Mela Usmanê Şûzî me. El gundê Kundêş çêbûme sala 53-yê. Ez di malekî ez bêjim te malekî tijî rewşenbîrî û rewşenbîriya wêjeyî wêja Kurdî de. Di wê malê de perwerde bûme. Ez qutabiya bavê xwe bûm. Wek ku feqihê bavê min jî salewext hebûn. Ew pênc bira bûn, çar mamê min û bavê min ve. Ew hemî jî mela bûn. Her pênc bira jî dersê edebiyatê Kurdî didane feqihê xwe di ber olê re. Hem ol û hem jî ez bêjim te wêjeya Kurdî. Bêca bavê me ders didane min jî ez pênc salî danîme ber xwendinê. Lê emrê heft sal emrê heft sal de diya min wefat kir. Ez mame bêdê. Belê. Emrê emrê wê 33 sal bû dayika min emrê Xwedê kir. Bêca ez ji cenabê te re bêjim ji temaşevana re jî. Li nav me Kurda dema yek bêdê dimênê anku bêbav dimênê taybetî jî bêdê dimênê gelek ê derdora wê dilovaniyê lê dikin. Yanî ew wefata diya min çend zehmet bû ku ez heft salî bêdê bimênim lê ji alî dî ve vî jî bêja malê hemiya ez nazdar dikirim. Ez delalî dikirim. Yanî dilovanî gelek bi min dibirin. Ji ber wilo jî pîrka min ez xwedî dikirim, diya bavê min ez xwedî kirim piştî wefata diya min. Bêja pîrka min digot Xwedê heger ku diya te nemiraba jî dîsa her diya min bû. Min tu hilbijartibû ji nav zaroka hemiya. Wextê ku tu ji diya xwe re çêbûyî min tu hilbijartî ji xwe re. Bêja wê pîrkê her êvar ji me re çêrok digotin. Ne mumkin bû em razin. Vêca yekî misînê wê dadigirt, yekî sicada wê didanî. Vêca me lav lav jê dikir digo, ka bisekinin ez mêja eşayê bikim, ka ez wir da bikişênim, ka nizanim çi. Em dorê dizîvirîn heta ku di sê çêrok ji me re negotana, ne ew radiza, ne em radizan. Û ji aliyê dî ve jî civata bavê me civatekî zengîn bû, civatekî daîm mêvan ji zana bigire heta şivana mêvanê xerîb ji dera dihatin mêvandariya bavê me. Adetekî botan hebû ez nizam li her derî heye ya no digotin gîska mêvana. Her ku mêvanek behta divî bû behsa cihê xwe bike vêca çêrok bê, stran bê, serpêhatî bê divî bû hinekî behsa welatê xwe bike. Vê yekê gelek bala min dikişand umrê heşt neh salî de. Vêca min pişta pişta derî min guhdarî civata bavê xwe dikir. Min digot ka çi dibêjin. Vêca rojekî ji vistan berf li erdê. Xwîşka min ya ji min kiçiktir çû gilehê min li cem bavê min kir. Got Zeynep tê pişta derî guhdarî mêvana dikin. Weke gileh gilehê min li ba bavê min kir. Bavê min ban min kir got keça min rast e tu pişta derî guhdarî civatê dikî min got belê babo. Min jî ez anîme ba xwe danîm ser ranê xwe. Got ka ji bavê xwe re bêje me şevê dî çi gotiye. Xwest tekîd bike min civat hemî jê re vegerand. Heta ew cihê tê de yê mêvan dikoxî jî min ew jî dertêxist. Êdî bavê min vê yekê gelek bandor li bavê min kir. Ew min dî ku hêstir çavê bavê min dileyîzin. Êdî serê min maç kir got keça min ji îro pê ve te çi çaxî bivê tê bê civata bavê xwe. Bawer dikim belkî yekemîn zarok bê di zemanê me de ku çûyî nav zilama, çûyî civata zilama. Wê yekê jî hinekî kesayetiya min xurt kir. Hinekî ew şer ew şer belê. Belê. Yani em dikarin bêjin ku rewşenbîrî û xwendin û perwerdehî ya diya ciwan ji biçûkatiyê bi xêra bavê xwe dest pê kiriye yanî. Belê belê hemî ew ê ku ew ê ku tofkeh jê kirina rewşenbîriya Kurdî, zimanê Kurdî, helbesta Kurdî ew ê ku tohvik di nav dilê min de çand ew malbat bû. Taybetî jî bavê min û pîrka min. Belê vêca şerê Cezîrî ê Xanî ê Mela Xelîlê Sêrtî nivîsandinê wa tiştê wê çaxê berdest hebû bavê me hemî ders û ders dida feqihê xwe. Vêca min jî lê guhdarî dikir ne ku min ji kitêbê dixwend hê ez gelek biçûk bûm û min jî lê guhdarî dikir ev ca min ji ber dikir min şerê Cezîrî û û gelek tiştê dî min ji ber dikirin. Ji carê tehn didane feqihê xwe digot binêrin vê tifalê ji ber kiriye. Hûn ev zilamê bi rih û simbêl û nizanim çi zehmet e ku hûn ji ber bikin. Bêje ez dibêjim ji wê yekê dest pê kir ku ev mesele li ba min peyda bû. Baş e. Mamoste niha li gundê Şûşûzê û li medresa babê te û di wexteke ku temenê te hêj biçûk jî bû û we koçî Sûrî kir yanî hûn çûn Kamişloyê. Ew pêvajo çawa bû, sedem çi bûn, çima hûn çûn wê aliya? Avêca emrê 14 salî de mamekî min, mamê min ê mezin Mela Ehmed, Mela Ehmedê Şûzî ew li her çar perçeyê Kurdistanê nas kiriye. Mela Ehmedê Şûzî sekretêrê Şêx Ebdirehmanê Garisî bû serhildana Botanê de. Wextê ku serhildana Botanê têk çû, êdî ew hatibû Kurdistana Iraqê 15 sala mabû, paşê çûbû Sûrî. Vêca ew tenê li Sûrî mabû. Ji bira hemiya mamê Mela Ehmedê Şûzî. Ew li Sûrî mabûn her ji bo mesela Kurdî. Mija babê me ew wexta diçin hecê riya xwe bi mala mamê min dixin bajarê Qamişlo. Mamê min Mela Ehmed divê dibêjiyê divê hûn tu keçekî xwe bidê min kurê min da ku destê me biraş hevdû nebe. Vêca wê dirê wê çaxê di wê civatê de rehmetî Mihemed Eliyê Ûnis gorî ku ji min re dibêjin li Qamişlo ew mirovatiya me ya jina heye ji kevin de jî. Mihemed Eliyê Ûnis jî dikeve ser xetê û hewl didin elmuhim bab sozê ji bavê min distênin. Paşê birayê min û xalê min ez ji şoz anîm. Anîme Qamişlo ji kurmamê min re wek min ji te re gotî tenê ji bo destê bira ji hevdû nebe. Belê mamoste. Vêca mamoste Qamişlo herhalde ji bo te jî weke fêrgehek, weke perwerdehek Kurdî jî derfetên nû ji bo te vebûn ez texmîn dikim. Di wê di wan salê ku hûn nû çûn Qamişlo de gelo di wan salan de te Cegerxwîn nas kir yan? Belê, belê. Ew çawa çêbû, têkiliya we çawa bû, Cegerxwîn kesayetêk çawa bû? Belê, Cegerxwîn hevalê mamê min bû. Hevalê mamê min Mela Ehmedê Jûzî an ku xezûrê min bû. Ez jî wê çaxê zarok bûm. Yanî 14 salî zarok tê hesêbê. Vêca Cegerxwîn dihat ban malê hemiyê dikir. Cegerxwîn dihat digo kes firaxa neşû, ti jin firaxa neşû. Zarok neçin neleyzin. Zarok, jin, zilam hemî kom dikirin li mala me. Xêzanek mezin bû. Digo îro min şe'rek nû çêkiriye werin da eşê we re bixwînim. Yanî em mecbûr dikirin feqîrî. Em mecbûr dikirin da em şe'ra wî guhdarî bikin ji ber ku jîngeh ne ew jîngeha ku li şe'ra Cegerxwîn guhdarî bike yan qîmeta Cegerxwîn bi temamî bidiyê. Fe Cegerxwîn berdewam dikir. Zanîbû wê rojek were Peykerê wî li her çar parçeyê Kurdistanê çêbê. Ewî digot, ewî digot ji jina xwe re digot, digot heger îro xelk qîmeta şehra min nizanin, welleh wê rojek were Kurdistan azad bibe. Wê navê min li ser kolana bikin, wê navê min li ser medresa bikin. Ev gotina hem min ji devê wî seh kiriye. Lê mixabin, mixabin gelek insanê me di jiyana xwe de tu qedr û qîmetê nabînin û ewa tiştek ji kesî navê tenê ew qedr û qîmet divê. Mixabin ev jî babetekî dirêj e. Mamoste belê efwen yanî min peyva te birî ez tiştekî bêjim yanî Cegerxwîn wextê ku li Sûrî bû dinivîsand di nav medresê Kurdan li Bakur jî bi rastî pir belav bûn helbestên wî. Yanî tê bîra min bavê min jî mela ye. Ewana digotin me ji ber dikirin bavê wan û pismamê wan heta pîrekên nav mala yanî bi destxetên xwe ew helbestên Cegerxwîn belav dikirin û ji ber dikirin. Gelo îro dîwanê wî çap bûne li ber destê me ne ew qedexetî jî yanî bi awayekî giştî em bêjin yanî ji bo ziman û ji bo xwendinê rabûye. Hinekî gelo îro em dikarin bêjin ku merev Kurdên îro qîmetê didin Cigerxwîn yan helbesta wî? Belê belê ferqekî mezin heye. Ez ji te re dibêjim îro Yekîtiya Nivîska Nivîsarên Kurdistanê li şaxê Dihokê peykerekî wî mezin li devê dergê Yekîtiyê ye. Li hemî gelek kolan şare ser navê wî hene. Bi hezara navê zarokê xwe lê kirin. Ewî navê du zarokê min lê kirin. Ewî bi xwe navê du zarokê min lê kirine. Lê bi hezara jî navê zarokê xwe kirin Cegerxwîn. Bes min divê ez gotinekî bêjim ji bo temaşevana ji ber ku êdî xelk di vê meselê gelek diaxivin û ha jê hene. Hevalek wî Yusuf Berazî ew jî şair e, şairekî Serêkaniyê bû. Dibêje ji min re got ku min hevpeyvîn pere çêkir got diya ciwan ser ka em qedrê şaira digirin nagirin. Got diya ciwan ez û Cegerxwîn beriya herê Swêdê. Got ez û Cegerxwîn ji ewilê Qamişlo heta taliya Qamişlo em meşîne û di bin baranê de û bê sêwan. Gelek tirimbêlê nasa ber me re borîne gotine merheba Seyda. Lê yekî negot Seyda ka em te bigihênin mala te. Wextê Seyda emrê Xwedê kir bi dehê hezarê tirimbêla, tirimbêl di axa Cizîrê de, parêzgeha Cizîrê tevî de. Tirimbêlek nema ku neçû pêşiya laşê Seyda. Wefat kir mixabin yani piştî wefat. Belê, belê piştî wefat kir. Yani mufareqek ecêb e. Belê. Êla demek demekî divê meriv li heyatê qîmetê bide hunermend û helbestvan û şair û nivîskarên me. Yanî hê ku li heyatê ne divê meriv ew qîmetê bide wan ku ew jî bi çavê xwe yê dinyayê jî bibînin bi rastî ya muhîm ev e yanî ez jî di heman baweriyê de me. Belê. Mamoste. Belê, belê giha derecekî bibûre. Giha derecekî xelkê ku Kurd mirîperest in, zêndîkuj in. Yanî miriya heger te ihmal kir te kuşt yanî. Lê piştî yek dimirê noka wî vedijênin. Noka dibêjin ê min nêrîna min de piştî dimirê ew hunermend bê, dengbêj bê, her behremendek bê. Piştî dimirê gelek baş e em jê re bikin. Em ne dijî wê ne. Lê ya jê çêtir ku em beriya wê qedr û qîmetekî bidin wî behremendê xwe. Êdî ez bawer dikim xelk gelek li vê yekê hay bûne, êdî ev xalaha êdî tê çareserkirin. Yanî şairekê ereba dibêje, dibêje heger ku ez ji têhna fetisîm bila dilopek baran li erdê neke. Yekî dî dibêje heger bila di jiyana min de xelk rêzekî ser min binivîsênin, çêtir e piştî mirina min kitêbekî ser min binivîsin. Bêje ev ev jî xalek e yanî hêja ye ku mirov car cara li ser bisekine. Belê. Mamoste em helbest çend helbestan godarî bikin dibe gelo tu dikarî çend helbestên xwe yê kurt ji me re bixwînî? Belê belê. Ser serê me. Bila weke nav, navberekê be hema. Ez ê pêşiyê yeka ser enfala bixwînim. Di sala 2005 de li bajarê Dihokê di rêwresmekî gelek şayiste de gotin min gotin min pêşengeha Enfala veke. Wextê ku min pêşengeha Enfala vekir ew 182 hezarê bêserûşûn çûyî. Min dî çar jin pêşengehê de ne. Her çar jin jî hate ber çavê min weke ew darê ku birûsk li wa didê. Ew darê birûsk li wa didê wilo hişk dibin di cihê xwe de. Ber çavê min wilo çêbûn. Vêca me ev ji wan re nivîsî. Ji bo dayikên enfalkiriyan. Û hê jî emela wa hebû, hêviya wa hebû ku zarokê wa vegerin. Ku zilamê wa vegerin. Belê. Ji bo dayikên enfalkiriyan. Erê dayê rondikên germ hinarkê rûyê te kolan e. Têlên zîvîn xwe li keziyê te pêçan e. Te ji bîr kiriye yan ji bîr dikî ev çend sal û çend zeman e. Her du serî ji ser balgehkî ji hev cuda ne. Hîn çavê te ji rê vegerê newestiyane. Hîntî dibêje zarokên xwe xema nexwin. Hêvî Xwedê îro sibe babê hewel me mêhvan e. Belê dayê ji bîr neke berfa giran her û her barê çiyan e. Erê dayê ji bîr neke çemê mezin her û her barê deryan e. Erê dayê Ji bîr neke zêr û nezêr bi agir ew şev xuyan e. Sihet xweş mamoste. Malî ava. Spas. Belê mamoste em berdewam bikin sohbeta xwe. Niha li Qamişlo ew te naskirina te û cegerxwî te behsa wê kir. Osman Sebrî jî hûn hevdu nas dikir. Gelo ew çawa çêbû li ku bû kengî cara ewil Osman Sebrî? Belê min sala min ji sala 77 ve min dest bi nivîsandina helbestê kir. Kurdê Bakur ew ê ku di dema everên de revî li dinyayê ketin gelek ji wan dihatine Sûrî yek ji wan Mela Behrî bû. Mela Behrî hinek nivîsandinê min bi xwe re birine Swêdê. Li Swêdê kovara Berbangê hebû wê çaxê derdiket destpêka salê heşta de. Helbestekî min weşand û kovar bi desta dihatin heta ku yek bihta kovarek xwe re baniya. Wê çaxê ev. Înternet û tişt tune bûn. Ew jî qedexe bû, metirsîn gelek hebû ser ê kovarê bênê, ser ê kovarê bidiyê. Vêca jinek kovarekî tênê didê Cegerxwîn. Cegerxwîn wê helbesta min li ser qapê kovarê dixwînê. Ew helbesta min jî şoreşgerî bû. Keyfa Apo gelek jê re tê. Dibînê daniye diya ciwan, pirs dike dibêje ev kî ye diya ciwan? Jê re dibêjin li Şamê ye. Gerçî min jî dixwest ez wî bibînim. Bes firset nebû ez herim pirsa wî bikim. Radibê zilamekî rê dike li cem me dibêje ez xitiyar im nikarim ji malê derkevim. Dê tu here vê jinê ji min re bênê ez wê bibînim. Mêrik hat got diya ciwan apo dixwaze te bibîne û halo min got de here birayê min ez ê werim. Heftîk sere borî min nekarî ez herim dîsa yekî dî rê kir. Osman Sebrî. Ille tu newê heta tu vê jinê bi xwe re bênî. Ez çûme cem çû li ber refka geriha jorê perde û kitêb û tişt danîbûn ser çû kovar ji binî derxist. Anî hat vekir got got qîza min ev ya te ye ev helbesta ye min got belê apo ev ya min e. Hema yekser ez dame ber singa xwe û ez maç kirim. Gelek gotinê xweş gotin ez nikarim gotinê wî bêjim. Gelek gotinê xweş gotin, gotinê wî gelek mezin bûn ji min re wê çaxê. Min nedikarî ez bêjim. Ew jî bo derfetek bo berpirsyarîk bo min. Apo Osman ji wê çaxê ji 82 heta 93 heta saeta wexer jî kir, el ber serê wî rast hebû. Ew jî dibistanek bû ekîd. Mamoste ew sala ku helbesta te ya ewil çap bû, Ew sal kîjan sal bû? Tu baş tê bîra te gelo? Belê sala 82. Yani te di sala 1977 cara ewil nivîsand? Belê. Û 82 jî çap bû cara ewil. 82 ew helbest dibêje pênûsa ser welatê min ez nenivîsê bila bişkihê û êl heta talî. Ew çap bû. Belê. Çavê rewşa welatê min nebînê bila kor bibe, guhê nalîna welatê min nebihîzê bila ker bibe heta dûmahîkê. Mije ji ber wilo keyfa Apo gelek jê re hatibû. Baş e. Mamoste ez vêya mereq dikim. Gelo destpêka nivîsandina helbesta te, şêwaza te klasîk bû yan hema te rasterast bi nûjeniyê dest pê kir bi nivîsandina helbestê? Nexêr min deh sala klasîk nivîsî. Ew hana çap bûne sê mamoste? Ez a niha tek teka dadixim. Belê. Min weke pirtûk danexistin lê belê deh salê temamî min klasîk nivîsî. Hinek ji we hatin talan kirin. Di cara parastin ketin mala me talan kirin. Piştî ku talan dikin dibin serê taxa me tabêjin ewa çûpê de. Mica hineka di ewa çûpê de tawiya çûpê de dîtin dîtin navê min binê helbesta ye. Lê min helbesta klasîk dernexist. Min dernexist min berê xwe da helbesta piştî deh sala min berê xwe da helbesta nûjen. Min rehetiya xwe li wê dê çêtir didît. Belê. Yani rehetiya nivîsandina helbesta azad em bêjin. Yani ji ber ku kêş û qafiye û wezn û sînor jêr tune bû, ji ber vê yekê bû ne wisa? Bidabet sadî sad ji ber wê yekê bû. Belê. Meja vê dirê min divê ez tiştekî ronahî bikim. Bi rastî ev mesele gelekî dirêj kir. Dijberiya di navbera klasîk û nûjen de. Ez ne bi vê dijberiyê re me. Helbesta helbest ku helbest bê wezîfa xwe rabe tu çi navî lê bikê helbest e. Gelek helbestê klasîk hene ne helbest û gelek yê nûjen jî hene ne ne helbest. Tenê guhê guhdar, guhê guhdar, guhê xwendevan tenê ew dibêje ka helbest in yan ne helbest. Bêja nav ne hinde ne hinde muşkile ne. Ez te re bêjim Ewên ku nûjen dinivîsêne qebûl dikin guhertinê lê klasîkî gelek qebûl nakin. Bi rastî min gelek klasîkî dîtine û ez bi wan re rûniştime û me munaqeşe kiriye yanî ew nivîskarê me me hurmet ji wan re heye. Ino ewên klasîkî dinivîsênin ew zû bi zû ji birca xwe nayên xwar, ew qebûl nakin. Ew destê xwe nadin nivîskarên nûjen. Fe min divê ez dîsa bêjim şal û şapkê babê min tiştekî pîroz in. Bes bedl û girêfata kurê min jî gelek ciwan e. Ew jî eynî wilo. Her du jî dikarin bi hev re bimeşin. Mamoste te got hin hene klasîk dinivîsin jî ne helbestin, hinek bi modern jî dinivîsin ne helbestin. Gelo kîjan nivîs helbest e? Ew nivîsa heger te seh kir, te ji cihê te bibê cihekî dî. Ew nivîsa ku te ji cihekî bibê cihekî dî. Tu pê nehesê ka tu li ku dirêyî. Dema tu helbestê seh kê, divê tu xwe ji bîr bikê ka tu li ku dirêyî. Divê te bi xwe re bibê. Divê te ji hundir ve bihejênê. Divê babetekî nû li ber çavê xwendevanê xwe vekê. Divê wî ji hundir ve bilerizênê. Yan wî bikenênê, yan wî bigiriyênê. Muhim divê guhertinekî çêkê li ba xwendevan di hestê xwendevan de. Wê çaxê em dikarin bêjin ev helbest e. Belê. Mamoste niha di sala 1977 de Diya Ciwan cara yekem helbest nivîsandiye û em dizanin ku Diya Ciwan jî bi ser stîla helbesta nûjen dewam kiriye îro jî her berdewam e. Ez ji bo soranî na belkî ê soranî ez baş nizanibim feqet ji bo kurmancî gelo Berî te tu jin hene ku helbestek kurmancî û di şêweya terza modern nivîsandibin? Eger ne nivîsandibin em dikarin bêjin tu ya yekem î? Wellahî min nedikarî ez vê yekê bêjim heta ku Hecelname ev yeka gotiye. Kovara Hecelname ji ma re didwa. Gotiye Diya Ciwan yekemîn nivîskara Zimanê kurdî ya jin ne yê mêra. Di nisbetî jina min jî beriya xwe kes nedîtiye. Bi rastî min tu helbestên jina ya kurdî beriya xwe nedîtiye. Ez dikarim vê bêjim yanî. Sala noto di duê jî wextê ku pirtûka min ya pêlek ji deryayê kovanê min derçû, Li Şamê dîsa geleka nivîsiye gotiye ev yekemîn pirtûka helbesta kurdî ye li Rojavayê Kurdistanê tê der. Yani ya jinekê? Belê ya jinekê. Baş, belê gelek pîroz e. Mamoste min çîrok yani jiyana te ya ku me li Qamişlo hişt ez ji bîr nakim ez car cara dikevim navberê lê feqet em her du aliye bi hevdû re bibin baştir e. Niha li Qamiş li Qamişloyê hûn çend sala man û piştre hûn çûn Şamê, hûn çima çûn Şamê? Belê bêguman sala 75 ez diya çar zaroka bûm. Ez û zarokê xwe û bavê wa em ji xêzana mezin cuda bûn. Em çûne Şamê. Her ji bo wezîfê, her ji bo debara jiyanê em çûne Şamê. Belê. Belê mamoste bi giştî teqrîben 50 salê te li Sûrî derbas bû. Ev ji temenekî gelekî mezin e yanî. Û niha em pê dizanin ku li Şamê hê jî xaniyekî te heye, malek we heye. Belê. Di çi halî de be jî em wê nizanin her çend lê ew xanî ew xaniya ew male gelek xizmet kiriye ji bo kurdewariyê. Gelo îro kevirên wê xaniyê biaxivin wê ji me re çi tarîxê bêjin? Wê behsa kê bikin? Wê behsa çi bikin? Ax, xwezî xwezî dîwarê wê biaxivîna. Wê ew ê gelek tiştik wê gelek tiştê baş bigotana bi xelkê. Giha wê derecê Hingî camêrê weke te ew xanî pîroz kirin. Hingî hatin wî xanî ji her çar parçeyên Kurdistanê û ji Ewropa. Ji rewşenbîra, ji camêra, ji siyasetmedara. Ez ji te re bêjim hingî ewî wa dîwarê wî xanî xelkê hêja dîtin. Navê wî xanî kirin Navenda Rewşenbîrî li Şamê. Niha nivîskarê Qamişlo piraniyê wa yê weke Konê Reş ji xeyrî wî digotin heger ku hûn çûn Şamê hûn neçûn navenda rewşenbîriya Kurdî mala Diya Ciwan zirarek. Gereke hûn biçin navenda rewşenbîriya Kurdî. Ew jî sebebê wa mêvana ku dihatin jî ez ji te re çend nava bêjim yên weke Rehmetî Hemreş Reşo Yên weke Ordîxanê Celîl, Celîlê Celîl. Ez te re bijim Profesor Şakirê Xwedo ji Mosko weke Mueyed Teyib, weke Fersad Ehmed, weke Felekedîn Kakaî, weke nayêne bîra min niha lê min navê wa hinek ji wan li cem xwe nivîsîne. Ez dikarim ji te re bêjim bi seda ji her çar parçeyê Kurdistanê ku pê li axa Şamê bikirana divî bû bêne seredana wî xanî bikin. Û bi exlebê wa jî weke Mehdîzana me me semîner ji wa re di wî xanî de çêdikirin. Veşirtî, dizî. Ve ew xanî bi xwe nisbet min bûye quncikekî pîroz. Mamoste li wî xanî we semîner çêdikirin te got ev gelek girîng e bi rastî. Ew semînerên ku we çêdikirin yanî ê ku dihatin godarî dikirin kî bûn û gelo qeydiyê wan hene yanî we qeyd jî dikirin yan na? Belê ew ê ku dihatin guhdarî dikirin rewşenbîr û Ew ên ku muhtem bûn bi rewşenbîriya Kurdî li Şamê û hinek cara jî siyasî. Yanî wextê yekî weke Mehdî Zana dihat, bêguman me nîvê beşdara siyasî jî tanî ku behsa jiyana xwe dikir. Her cara ku dihat jî sê roj çar roja li ba me dima. Me qeyd kirin me Hevpeyvîn bi Osman Sebrî re çêkir sal a 85. Her wiha Yusuf Berazî, Emerê Le'lê, Rehmetiyê Tîrêj, Mela Nayif, ew hevçerxên Cegerxwîn me hevpeyvîn li ser vîdyo Şemiya re çêkir. Min ser hesabê xwe vîdyo kirî û me hevpeyvîn bi wan re çêkir. Min got rojekî wê televîzyona Kurdî çêbê bêguman. Ew bi deng û rengê xwe behsa jiyana xwe dikin û di mala xwe de. Osman Sebrî di mala xwe de behsa jiyana xwe dike ji zaroktî heta heta wê demê. Belê bêjan ew ên dî jî bêje carekî birek ji wan nivîskara li mala me gihan hev. Ew hevçerxên Cegerxwîn tev de. Deham Ebdulfetah, Tîrêj, ji te re bijim Emerê Le'lê, Yusuf Berazî, Keleş hemî û sitfeten hemî li mala me gihane hev. Min got divê em vê teswîr bikin. Em vê wêne bikin, hemî me wêne kir û hemî hem bi dengê xwe şerê xwe stranî dibêjin, tişteka gelek ciwan. Mamoste nexwe em dikarin bêjin ku arşîveke dewlemend heye li cem te hem yê bi vîdeo hem jî yê nivîskî û eger ku cewab bersîva te erê be gelo ew di çi rewşê de ye çi xebat ser hatine kirin çi halî de ye? Wellahî arşîveke bi zêra jî nayê kirîn. Tu bibînê tu bibînê Osman Sebrî diaxivê ji te re. Behsa hemî jiyana xwe dike. Lê ew arşîv li Şamê maye. Keçek min çû Şamê beriya sê çar sala du heb sê heb ji min re anîne. Hemî xam in, hêja xam in. Hêja kesî tiştek pê nekir. Belê mamoste. Belê. Em naverek bidinê dîsa du heb helbestê Kurd yan sê heb. Belê belê bila. Te maşevaneke me yek bi navê Zeynep weke navê te ji helbesteke te tiştekî biçûk nivîsandibû behsa çar perçeyan dike gelo helbesteke te bi vî rengî heye herhalde eger ew nêzîkî te be tu dikarî wê bixwînî. Navê navê te navê temaşemana me jî Zeynep bû yanî nizanim derbas bû çû di nav şîroveyan de. Belê dilê min tevî ku dilê min gokek mezin bû jî Lê ji zaroka pê ve nezanîbûyî bileyzê. Min jî dilê xwe diyarî tu kesî nekir. Ji ber ku min dizanîbû ku kes jî bi dilekî bûyî çar perçe qayîl nabe. Gul Gul li xwîna xwe dibore. Li ber serê xwe yê jêkirî û temenê xwe yê qurmiçandî jî nakeve. Tenê heger hûn wê bidin destê azadîxwazekî yan jî destê evîndarekî. Azadî. Bi Xwedê ez nizanim ka wê evîna azadiyê. Min li pay xwe bibe heta ku derê. Lê ez baş dizanim ku ez ji pey venagerim. Belê mamoste. Zor zor spas mala te heba. Mamoste ji ber ku navê bername me jî jina Kurd û huner e. Rasterast ku em bi jineke Kurd û rewşenbîr em sohbeta xwe berdewam dikin. Pirseke wiha hate bîra min gelo di nêrîna te de jina Kurd îro yani li her derê feq nake cî jê re di nav çalakiyên huner û helbest û kultur û tiştên bi vî rengî de gelo tu tu çawa dinirxînî? Cî xwe girtiye yan halê mîna berê perîşan e? Çawa ye yanî? Mamosta Zahir, jina Kurd ne ji îro ve cihê xwe di civakê de girtiye. Ji roja ku civakê xwe nas kiriye, roja ku Kurda xwe nas kiriye, jina Kurd cihê wê di civakê de cihekî rêzgirtinê ye. Ew jî em ê çawa bizanibin? An ku dokumentê min li ser vê yekê çi ne? Ne tenê ez ji jina Kurd dikim ez dibêjim jina Kurd wiha ye. Min dokument hene ser vê yekê. Beriya her tiştî taybetmendiya miletê Kurd. Ez ku dê te nas dikim. Ez folklor te nas dikim. Ez zimanê Kurdî de nas dikim. Yanî zimanê Kurdî ne ji xwe de hatiye çêkirin, ne ji valahîkî hatiye çêkirin. Heger mirov bixwaze, mirov gelek bersifa pirsê xwe tê de dibîne. Meselen li cem Kurda tenê ez ê mîsalekî bêjim. Kurd dibêjin bide û bistêne. Ev taybetmendiya miletê Kurd e. Min pirs kir. Min di nav deh 15 mileta de pirs kir. Min got ka ev gotin cem we heye min nedît. Meselen Ereb nêzîka 500 milyonan ha hene. 24 dewletê Erebî hene. Dibêje dunya exd û ata an ku dibêje dunya bistêne paşî bide. Lê Kurd dibêjin bide û bistêne. Bide û bistêne. Bide û bistêne. Ev gotina bide û bistêne tu dikarê pirtûkekî li ser çêkê. An ku tiştê ser xwe bike, wajibê xwe bike, paşê dawa heqê xwe bike. Paşê doza mavê xwe bike. Ev yek taybetmendiya miletê Kurd. Ez ji te re bêjim dîsa her di zimanê Kurdî de dê ji te re bêjim ne ez ê bêjim. Ez ê zimanê Kurdî bêjim te çi ser jinê gotiye. Di xîlalê ziman de. Niha Kurd dibêjin dê û bav, jin û mêr, xwîşk û bira, keç û kur, dotmam û pismam, bûk û zava. Çi ciha navê her duka bi hev re were navê jinê li pêşgê daniye. Belê. Me bi dehê mileta dîtiye, meselen em ê bêjin ku em di nav ereba de gelek man, ereb dema xîtaba xwe dema diaxivin dibê bira û xwişkên hêja. Eyyuhel ixwe wel exwat. Lê Kurd dibêjin xwişk û birayên hêja. Em dibêjin rehme li dê û bavê te be, ne were mamoste? Rehme li dê û bavê te be, heger tu lê bigerê tê geleka peyda kê. Tenê ez weke nemûne ji te re dibêjim, wext têrê nake ez her tiştî bêjim. Bes min divê çima xelkê gotiye dê û bav, xelkê negotiye bav û dê. Xwişk û bira, keç û kur, jin û mêr, dotmam û pismam heta bûk û zava. Wek te gotî rehme li dê û bavê te bê. Ev te yek lê zêde kir. Ev yeka he mamosta Zahir ne ji xwe de hatiye. Ev yeka he civaka Kurd civakekî ji ber ku azadiya jinê jî azadiyekî siruştî ye. Ne azadiyekî mustewred e. Heger azadî demokratî mustewred dibe xetera wê gelek mezin e ser mileta. Tu dikarê her tiştî mustewred bênê. Ez nizan hûn ji mustewred re dibêjin çi ew tiştê ku min roj derve tênê. Lê tenê demokratî û azadî, tenê demokratî û wekhevî divê ew ne mustewred bê. Heger mustewred bê îhtîmala ew kirasê xelkê dirû dibe li bejna me newê. Divê em bi xwe em bi xwe em bi xwe wekheviya xwe demokratiyeta xwe çêkin. Ez ne bi demokratiya mustewred re me. Hewce nake ji derve bê yani di nav çanda Kurdî de ev zêde zêde heye tu dibêjî yani. Belê heye li dereca. Li dereca zilam heger hat malê dît jina wî çiqa qedrê mêvanê wî girtiye, hewqa keyfa wî ji wê jinê re tê. Rêzgirtina jinê her di vî di vî zimanî de daye xuyakirin di vî folklorî de daye xuyakirin ku dibêjin zilamekî mêvanekî xwe bire malê gote jina xwe ka zebeşekî ji me re bêne. Jina wî jî hemle bû zikê wê li ber devê wê bû. Çûye zebeşek aniye daniye mêrê wê gotiye ev kal e. Vî bibe yekî dî ji me re bêne. Heft şebeş birine heft anîne. Domahîkê mêrê wê ji mêvanê xwe re gotiye ji vî şebeşî pê di mala min de nîne. Bes jina min nexwestiye ku min bişkêne. Min çiqa gotiye nexwest min bişkêne. Yanî eger em bixwazin bizanbin jina Kurd di civaka Kurdî de çawa ye, em ê li zimanê Kurdî, folklorê Kurdî vegerin. Heger niha îro hinek jinê xwe dikujin yan keçê xwe dikujin yan li wa didin yan bi zorê wa didin mêr, ez gumanim tê de ku ew ne jêr bandora rewşenbîriya Kurdî ne. Zilamê Kurd ê esîl destê xwe li jinê nahildê. Ji zilam zanê ev azadî jî ji çi hatiye? Ne ku jinê dawe kiriye yan zilam dayê yan ji cihekê. Ev azadîkî siruştî ye. Bi hev re dixebitîn. Ji beriya hezarê sala jin û mêrê Kurd ji derve bi hev re xebitîne. Jin mal de û ji derve dişuxulî, zilam ji derve dişuxulî, lê jin di mal de û ji derve dişuxulî. Milmilê bavê xwe de, milmilê mêrê xwe de, milmilê kurê xwe de, birayê xwe de azadiya xwe ji siruştê stand. Jinekî azad bû. Û hê jî ew azadî heye û hê jî ew serxwebûna şexsiyeta wê ya xurt heye. Ve jina Kurd gelek mesela wê mezin e. Ez ê çi bêjim te? Belê mamoste. Mamoste tu ket nav mesela folklorê, bi rastî min jî dixwest ez wê bipirsim. Bi qasî ku ez dizanim 12 berhemê te heta niha çap bûne, 12 kitêbê te. Min temaşe kirin pênc ji wan folklor in xuya dike. Gelo diya ciwan folklorê çawa dibîne û li nav Kurdên Sûriyê ev xebata xwe çawa pêk anî? Mamosta Zahir, folklorê Kurdî heger em dev jê berdin em ê zirarekî gelek mezin bikin. Gelek gelek. Me 4000 gotinê pêşiya dabûn hev. Tenê ji wa 4000 min 400 çap kirine. Ew ên hilbijartî. Sala 2008 min çap kirine. Tenê min divê eşte û temaşevana re hineka bêjim. Ku bi mêzîna bi mêzîna elmas têne weznandin. Eyn bi şehîna elmas, yaqût, ka çi tiştê biha ev gotinê he. Zanê gotinê Kurda yê pêşiya ne xizmeta zemanekî dikin, xizmeta hemî zemanî dikin. Ji aqilek wilo derketiye ku tu li hemberî wî şaş dimênê. Heger wextê mirovî folklorî, teban ev gotinê pêşiya jî beşek ji wî folklorî ne. Folklor heye madî û heye ne madî. Ê madî ê ku bi çav tê dîtin bi desta tê girtin û ê ruhî. Mixabin me ne ev girtiye me ne ev girtiye. Yanî ecêba me ew ecêb e. Dema bavê yekî dimirê zêr, zîv, zevî, xanî, emlak jê re dimênin gelek keyfa wî tê. Dikarê xwe ji bo çar mitir erd bidê kuştin. Ji ev erdê min e ser cîranê min de çûye. Lê belê qet pirsa folklorê xwe nake. Qet pirsa bîr û boçûn û ew nirxên ku ew qîmeta ku dê û bava û ehla ji wan re hiştî qet pirsê nakin û lê nakir. Li cem me ev folklor ev mestir e ev semiyan mestir e ji wa zeviya ji wa ji wa emlaka ji wa zêrûzîva. Mesela nama ez ê bake nemûne çend gotinê pêşiya bêjim. Kerem ke mamoste. Belê. Dibêje min her kes hîn kire dîlanê û kesî bi destê min negirt. Dibêje roj li mizyeftê ye û bi şev li devê dêrê ye. Dibêje stûna malê zilam e, zilam stûna malê ye. Û ez jî dibêjim wek min şevê dî ji we re gotî jin stûna jiyanê ye. Dibêje aş hemî ber avê çûye li çeqçeqokê digerê. Dibêje hecî darê wî stûr e, arvanê wî hûr e. Dibêje ava xurta bi evraza ve jî diçê. Dibêje kî dinya dot? Dibêje ew ê kirî û firot. Tu ji xwe re binêre vê vê ebqeriyetê ser ticaretê. Kî dinya dot ew ê kirî û firot. Dibêje nanê wî dibêje nanê wî ber avê çûbû. Digot bila xêra dê û bavê min bê. Belê. Dibêje bavê xwe kuştibû û bi gora wî sond dixwar. Dibêje dest destê rehet ser zikê birçiye. Dibêje heta kefa destî reş nebe tama devî xweş nabe. Dibêje belê dibêje tu ji xwe re guhdarî vê bike ji bo Xwedê. Dibêje ji kelemper pirsîn. Gotin berê te li ku de ye? Got ji bayê bipirse. Dibê ava derya, ava derya ji devê kûçik nalewitê. Gotin meyzêne çend siyasî ye deqîqe ev gotina he. Gotin darê va bi vir hate te. Got ax ma ez çi bikim destkê wî ji min e. Bes ev ev heger vêca ser folklorê kurdî kek Zahir. Jina kurd her tiştê ku ez bixwazim weke pencerê folklorê kurdî zimanê kurdî binêre tê bersiva xwe tê de bibînê. Bawer bike ez hewqa mucib im. Ez hewqa sipasiyê ji Xwedê dikim ku Xwedê ez jinekî kurd dame. Hinek cara em hemî seh dikin ku hinek dibêjin gazinda ji qederê dikin. Dibêje pa qedera me em kurd bûn, em çêbûn me dî em kurd in. Yanî weke gazinda ji qederê dikin. Ez sipasiya wê qederê dikim. Ez sipasiya wê qederê dikim ew qedera diya ciwan kirî kurd. Ez hinde bi qewmê xwe serbilind û şehnaziyê pê dikim û taybetî jina kurd di dîroka miletê kurd. Belê. Mamoste, sihet sihet xweş. Niha ez ê vegerim ser çîrokê dîsa, çîroka jiyana te. Me te li Şamê hiştibû. Piştî wexteke dûr û dirêj, piştî salan û şeş zaro jî Xwedê wan bihêle û berxwedar bin te mezin kirin. Vêca tu zivirî hatî Başûrê Kurdistanê. Gelo ev rêwîtî û ev hatina Dihokê ji bo çi bû û kengî û çawa bû? Belê ez wek ji navê te zanê salê carek û du cara em ji bo festivala dihatine xwe vexwendin. Ez ji salê destpêka salê nota ve tême Kurdistanê. Lê hatina min a vê dawiyê 2012 penaberî ye. Min mal û zarok û ew hemî anîn û wek dibêjin em bi cilê ber bedena xwe ji malê derketin. Em sibehê ji xew rabûn me dî laşê kuştiya li devê deriyê me ye. Êdî zarokê xelkê dibirin. Hema me min zarokê xwe xilas kirin. Min zarokê xwe anî nehatine Bêdirê. Ev e ji 2012 ve heta niha em li Bêdirê ne û mala camêra ava gelek qedrê me digirin û ekîd dibêjin Kurdistan mala we ye. Kurdistan mala me ye. Di mejiyê me de yek e, di ruhê me de yek e. Lê ma yek diçe mala bavê xwe jî êvarî dixwaze vegerê mala xwe. Belê. Mamoste, gelek baş e. Niha ez ê werim ser diya ciwan û helbestê. Yani diya ciwan ji 77 ta niha. Yanî çima helbestê dinivîsîne? Yani ev helbest gelo îlacek tê heye yan jehr e yan ava çi ye yanî? Gelo tiştek tê heye ku derdê miletê pê ji holê rabe ew helbest dikare tiştekî bike? Belê. Belê di hinek sengera de cengên cengên navnetewî ji bo yek helbestî bajarek azad kirine. Bajarek vegirtine. Helbestek xwendine venegerane şûnde. Weke dîrok. Helbest yek ji xêzana wêjeyê ye. Weke ku bav û dê û kur û keç û ew bi hev re dijîn û her yek wezîfa wa heye lê weke xêzanekî ew jî yek ji wê xêzanê ye lê gelek nazik e. Em bên em bên berawerdiya helbestê bi romanê re bikin. Heta roman cihê xwe bigire, heta bandora xwe li xelkê bike jê re du sê sal dibin. Çiqa ew roman bi qîmet be. Lê bandora helbestê di wê deqîqê de dibe. Di wê xulekê de bandora wê li xelkê dibe. Helbest gelek xelk dibêjin ka helbest çareseriya tişta dike ya nake. Çawa çareser dike? Dema zarokekî pêxwas bibîne weke nimûne dibêjim naçe qundirê jê re nakire, pêlavê jê re nakire. Bes bi wî dide fêhmkirin di riya helbestê re. Dibêje yekî dî deh pêlav li ba wî hene ji bo wilo tu pêxwazî. Jê re dibêje hineka pêlava te diziye here li pêlava xwe bikere. Helbest li dergê xelkê dide dibêje lerz bin xaniyê te de ye. Here ji xwe re li xanekî dî bikere. Helbest tehrîd e. Weke gava dî min gotî ku helbest bê. Bandora helbestê yekser xelkê heye. Ji bo wilo heger em romanê bêjin dar e, heger em teşbîhê darekî dikin, dar gelek muhim û esas e, lê ew kulîlkê bi serê darê ve têne, ez dikarim bêjim ew helbest e. Heger em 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 wêjê teşbîhê mirovekî bikin, Em wêjeyê teşbîhê melikekî bikin, ew taca serê wê wê wêjê helbest li ba me wilo ye. Belê mamoste. Mamoste mamoste xwende temaşevanekî me pirsek balkêş kiriye ez dixwazim wê pêşkêş bikim. Dibêje ji şair Diya Ciwan re dipirsim sînorên di navbera welêt de ji bo di hêla hişmendî de bê mane bike an jî sist bike çiqas rola xwe lîstiye an jî quweteke edebiyatê wisa heye yanî di nav çar perçe de ev hişmendiyeke giştî peyda bike yanî tiştekî wisa gelo heye yan na? Yanî di baweriyê me de ku Kurdistan yek bê. Ev ye pirs. Yanî ez wiha pirsê şîrove bikim, gelo ew helbesta Diya Ciwan ku bîska berê xwend ku gote dilê min çarperçe ye, ew dil hê jî çarperçe ye? Belê hê jî çarperçe ye. Heta ku ew xet nerabin binê Kurda negotiye sînor, gotiye serxet û binxet. Ji ber ku wextê ev sînor hatine danîn ne bi reya Kurda hatine danîn. Dema sînorê dinyayê tif tên danîn di nav du mileta de reya her du ka tê standin. Her du amade dibin. Ev sînorê hatî danîn, ev sînor em îtîrafê pê nakin. Ev ne sînor in ba me. Ev divê rabin, kengê hebê divê rabin. Ev xelkê Kurdistan xwe dabeş kiriye, ser xwe dabeş kiriye. Ji ber wilo jî Kurd dibêjin serxet û binxet. Tu carî nabêjin sînor. Kêm yanî gotina sînor yan hudûd jî xelet e. Serxet û binxet e. Belê. Ji ber ku ne bi raya Kurd e hatiye danîn, ew kengê bê divê rabê. Ew sînor kengê bê divê rabê. Mamoste ez dixwazim werim ser berhemê te yên helbestan. Belê. Yani bi xasî ku ez dizanim heft heb pirtûkê te helbestan hene. Belê. Eger ez şaş bim tu sererast bikî. Yek jî ez bi xasî ku dizanim yek jî niha amade ye ji bo çapê. Belê. Bêje pirsa min ev e gelo. Min xwest ku ez mesela berhemên Diya Ciwan li Dihokê peyda bikim û bistînim. Mixabin mixabin yek jî peyda nebû. Yek ji berhemên te ku em lê digeriyan gotinên li ber mirinê bû. Mixabin ew jî pey peyda nabe. Yanî gelo yek çima peyda nabin? Ya çapa wan tune ye? Gelo weşanxane çapên dubare sêbare nakin? Yan em li vir bangawaziyekê bikin ji bo weşanxaneyan da ku li bakur jî li bakur jî nayê zanîn ev helbestana bi qasî ku ez dizanim tenê kitêbeke te helbestan li li bakur çap bûye bi navê Bênder. Ji xeynî Bênder min seh nekîrê gelo yanî ev rewş çi ye, çi mesele ye? Ew jî ez spasiya kek Abdullah Keskîn dikim ku ew Bênder li wê dirê derxist. Kek Zahir ev yeka he gelek dilê min dişewitêne. Mixabin xwezî ne wilo ba. Yanî min li hemî erdê dinyayê semîner çêdikirin. Min êvarê helbestî çêdikirin. Çima ez li Diyarbekir çênekim? Çima ez li Wanê çênekim? Çima ez Sêrtê çênekim? Cihê min, hêlîna min, cihê mala bavê min, xwediyên min çima ez nav we de ez semînera çênekim? Sebeb çi ye? Ji wa kesa tê pirskirin ew ê ku bi van meselan radibûn. Yanî min min Berlînê semîner çêdikirin, min Stockholm çêdikirin lê Diyarbekir ez nedixwestim. Ev e gotina min şemiyar e. Ez ez bi wê hêviyê me ku rojekî nivîsandinê min li bakur cihê xwe bigirin û bikin her kesî û ez amade me seredaniyê bikim ji her tiştî re. Bes min divê xelk Bêguman min divê xelk li min guhdarî bikin. Ji ber ku min ne ji alîkî tenê re nivîsiye. Lê ew alî belkî mecbûrê min bû zehftir jî. Niha ez dîsa dubare bikim Diya Ciwan ta niha 13 berhemên xwe hene û heşt ji wana helbest in, yê din folklor in û ez texmîn dikim yê ku niha li ser kaxezê nivîsandine û çap jî nekirine gelek in û îhtîmal e ku tecrûbe û xatiratên xwe jî ku dinivîsîne. Bangawaziya me ji weşanxaneyên Bakur re hewce nake ku em navê wan jî bêjin. Yanî kî xwe bide ber vî barî ew ê kar û xizmeteke gelekî bi xêr û bereket wê bike û em dixwazin jî yek ya duduya jî ji bo Akademiya Kurdî jî helbet dibe gotar û hin semîner û heta tezên master û doktorayê jî di vê warê de bên amadekirin. Bi qasî ku me lêkolîn kiriye heta niha tu xizmeteke bi vî rengî jî mixabin çênebûye. Ev ciyê xemgîniyê ye helbet yanî û ev kêmasiya me ye jî yanî her kes li gorî xwe divê berpirsiyariyekê hilde ser milê xwe û em karibin ji nifşên yekem ji nifşên ewil Kurdiya resen bibînin, bixwînin, bibihîzin divê em li wan bi rastî jî xwedî derkevin. Mamoste ez dixwazim veya bipirsim semînarên te, konferansê te li welatên Ereban li ser Kurdî, li ser Kurdolojiyê hene. Tu dikarî mesela wek ê Tunusê, wek ê Lubnanê, tu dikarî hinekî behsa wan bikî? Belê wela ji xwe min ê jî ev bigota. Sala 2001ê min nûnerîtiya helbesta Kurdî kir li Tunusê. Min li wê dirêjî du xelat wergirtin. Yanî her yekî û xelatek dane wa ê ku beşdar bûn. Ê min du xelat bûn. Ji ber ku gelekî qedrê mesela Kurdî li ba we hebû. Şertê me ew bû cilobergê Kurdî ez semînera xwe pêşkêş bikim li Tûnisê. Min nivîsandinên xwe erebî xwendin. Ji bo ku fêhm bikin yanî. Min pênc pirtûk heta niha hatine wergerandin ser zimanê erebî. Belê û her wiha li Libnanê jî ez bawer dikim neno dengek baş pê ket yanî beşdariya min çend cara Libnanê û Tûnisê û hinek dewletê dê erebî gelek baş bû ew gavekî baş bû di jiyana min de. Mamoste niha wek mizgîniyekê mamoste kek Silêman Çevîk peyamek şandiye ez vê peyamê bixwînim piştî ku me dibêje em wek weşanxaneya Nûbiharê amade ne ku hin xebatên diya ciwan li bakur çap bikin. Gelek spas ji bo wî. Erê wele. Camêr e. Eva eva kek Silêman tu bizanim ev e hate qeydkirin û tarîx veya not dinivîsîne, nîşe dinivîsîne, tu carî jî ranabe wenda nabe, divê demildest em vî karî bikin înşallah mamoste. Ev e bû soz, ev e bû soz. Ev e bû soz belê, ev e bû soz. Bi sedan însan na temaşeyê me dikin yanî. Wellahî kek belê. Nivîsandinê min ji 77 heta niha beriya pirtûk jî derkevin. Li tevahiya kovarên Kurdî, rojnameyên Kurdî ê li Kurdistanê ne, ê li Rojava ne, yê li Ewropa ne. Yek kovar nemaye ku nivîsandinê min dernexistine û bi şehnazî û pesindarî û nizanim çi. Tenê Bakur. Min ev gazind heqê min heye ku ez ji wa bikim. Min carekî jî min carekî jî yekî pirs kir kek Zahir. Çendek hebûn ku guhdêriya va tişta dikir wextê parêzderê ew ê Diyarbekir kek çi bû navê wî? Kî bû? Min Baydemir. Osman. Osman Baydemir. Belê belê. Gelek guh dida va tişta wextekî, gelek keyfa min jê re dihat ji dûr dûr ve. Bêja wek komelekî komîtek hebû ku festîval çêdikirin, rêdikirin pey xelkê. Rêdikirin pey hineka ji Qamişlo hîç heyata xwe de ewa gotinek kurdî ne nivîsî, ne gotî, ne şeir, ne çêrok, ne tiştek. Bêja min ji wan pirs kir Hewlêrê. Min got bira ka ji min re bêjin wextê hûn festîvalekî çêdikin, hûn rêdikin pey Kurdê perçên dî. Hûn ser çi esasî rêdikin pey wan? Got diya ciwan min ji te fêhm kir. Min got te çi ji min fêhm kir? Got em rêdikin pey hevalê xwe. Got em bes dişênin pey hevalê xwe ha min got ji bo wilo hûn jî bi ser nakevin. Min got heger heger tu festîvala xaniya çêke ya avakirinê divê tu rêkê pey muhendisa. Heger tu festîvala çêkirina berra çêkê divê tu rêkê pey wa ew ê ku zanin berra çêkin. Tu festîvala çi çêkê divê tu rêkê pey xwediyê wê, tu ne rêkê pey hevalê xwe. Hevalê te berê hevalê te ye. Hevalê te nikare festîvala te pêş te bide. Nikare tu feydê bide çanda kurdî. Belê. Mamoste hûn ji vê fehm dikin ez ê deyî vê nabêjim. Belê wele mamoste ew gazindeyê te gelek di cî de ne û em wana wek rexne ji xwe re qebûl dikin ser ser û ser çava bi rastî. Min niyeta min tune bû ku ez di bernameyê de bêjim lê piştî van gazindeyan ez jî bêjim bê mizgîniyê niha xwendekareke me heye ew jî niha li me temaşe dike û navê wê jî Helîme ye ez navê wê jî bi lêv bikim û xwendekara min a masterê ye li ser Kurdî mastera xwe dike û di nêzîk de derbasê teza xwe dibe me biryar daye ku teza xwe li ser poetîka helbesta Diya Ciwan amade bike. Spas dikim. Serketî be înşallah. Erê wele înşa ew ê bi xwe jî pirsiye dibêje niha nivîsandiye dibêje mamoste gelo Kîjan helbestvanan zêdetir tesîr, bandor li ser Diya Ciwan kiriye? Gelo dikare behs bike? Yek tenê nîne, gelek in. Gelek in û gelek caran ne helbestvana tesîr li min kiriye. Gelek cara zarokekî, nivîsandinekî, axaftinekî, helwestekî. Bêguman însan çi dixwîne Hestê wî, serê wî weke mexmûrê ye, tiştekî jê tavêjê tê de, bixwaze nexwaze. Lê belê yekî mueyen ez bêjim te a filan kes wilo nîne. Ji ber ku min ew xwe bi kesî ve girê nedida wilo bi temamî. Min dixwest ez çi tiştekî baş cem hineka seh bikim ew tesîrê li min bike. Wek min gotî te dîsa ez dibêjim gelek cara di bin tesîra zarokekî de min helbestek nivîsiye. Mamoste hene ji wan helbestên bi vî awayî yên kurt tu du heba bixwînî ji me re? Belê hene gelek in. Bêja dê ji te re çi bêjim? Yekemîn car ya bavê ciwan. Ez dibêjim bavê ciwan. Belê. Min nezanî ka ez ê çawa bi te re bimirim. Lê min zanî ez ê çawa te bi xwe re sax bihêlim. Ez dibêjim her kes her kes carekî ji dayika xwe dibe û tê ser dinyayê. Her kes vê dizane. Lê ya ku kes nizane ka wê di vê jiyanê de çend cara bimire. Ez dibêjim dema zarok zarok ji dayik dibe ji girî pê ve tu desthilatê wî nîne. Ew desthilat bi min re ma û ma û ma heta hetayê ma. Ez dibêjim mala me. Mala me anku sername. Mala me di singa gund de ye. Gundê me di singa çiyê de ye. Çiyayê me di singa Kurdistanê de ye. Kurdistan di singa min de ye. Ez dibêjim helbesta mişext. Heger rojekî hûn rasta helbestekî mişext hatin ku we dît cihê şewatê di laşê wê de nemaye, cihê şikestinê di hestiyê wê de nemane, Cihê gulekî tenê di hestê wê de nemaye. Tûrikê azadiyê li milê wê ye. Nanê wê ji axê ye û ava wê ji xwînê ye. Baş bizanbin ku ew ê ji reheka singa min bazdaye. Ya domahîkê ji te re dibêjim, Min çi divê? Wek ku em zanin min a şair ne ne ez a wî ye. Belê. Sihet xweş Min çi divê? Min çi divê? Tamam. Min çi divê? Min negotiye bila xerîta cîhanê hemî di nava mista destê min de nîgar bikin. Min neviye ku derya hemî xwe dike nîwkê çavê min de werkin. Min negotiye bila xaniyê min li ser kavlê kesên dî ava kin. Tenê divêm kes rûyê min neguherîne. Ev ê xakê ji bin lingê min nekişîne, ji Xuda pê ve kesek canê min nestîne. A domahîkê jî gelek kurt. Belê. Ji cîhanê re. Ji gelê cîhanê re. Bi Xwedê kim, min nedixwest ku ez di derya kurdîniya xwe de noq bibim, bin av bibim, winda bibim. Lê ma ez çi bikim, tu deryayên dî Ez fêrî avjenîna xwe nekirim. Spas. Gelek spas mamoste. Hinek temaşevanê me dibêjin ji zû ve be em li hêviya helbestên diya ciwan bûn ku em li bakur peyda bikin mixabin çi cara em diçûn fuara em dihatin û me tiştek peyda nedikir. Bi mizgîniya Kek Silêman Çewîk êdî em kêfxweş bûne. Kek Silêman barê me giran dibe tu bizan be yanî ha. Belê. Ez ez selefên spasiya xwe jê re rê dikim. Çima min gazind, çima min gazind ji bakur kir. Ew cihê axa ku el ser bûme ev yek. Ya di dua jî kurd dibêjin, cihê miro hêviya jê neke miro gazinda jî jê nake. Belê. Rast e. Mamoste te behsa pênc berhemên xwe yî ku hatine wergerandin bal erebî ve kir. Min min ev meraq kir gelo helbet berhemê te yên ku bi soranî hatine wergerandin jî hene? Nexêr, soranî soranî hinek deq hene. Sê çar deq hene bes weke pirtûk na. Wek pirtûk tune ne yanî. Belê hinek rosî hene, rosî hene hatine wergerandin. Ew jî hema her deq ne belê. Ê wextê salê heşteha û nota babê Nazê li wir bû. Kovarek li Mosko derdiket rojnamek niha navê nayê bîra min. Ewî her jimar nivîsandinek min tê de bû. Bi navê bi navê kurtik û rindik li nav lê kiribû. Bêja li wê derê her tişta ku Kurdî dertêxist werdigerand Rûsî jî. Siheta wî xweş gelek baş kiriye. Mamoste ez dixwazim hinekî behsa xebat û çalakiyên tên Ewropayê. Ez dixwazim tu hinekî behsa wan bikî û ew xelatên Osman Sebrî û xebatên li wê derê û semînarên li Swêdê û Hollanda û Fransa û tu dikarî hinekî behsa wê geşt û gera xwe bikî? Belê wek em hemû zanin rehmetiya Daniel Mitterrand jina reîsê Frensî ew ê berê. Ew ê xidmetekî mezin ji Kurdan re kiriye. Gelek xidmet ji Kurdan re kiriye. Bi dehê sala hêja çiya de bûn, derman û arvan û tişt ji wan re dibir çiya. Û heta vê dûmehîkê xelk hemû zanin heta peykerê wê li Hewlêrê heye, Daniel Mitterrand. Bija ez weke endamê xelata Komîta Osman Sebrî û rehmetî Profesor Nebes ew serokê komîtê bû. Vêca min jê pirsî min got te dî her her endamekî komîtê yekî pêşkêş dike. Wek beriya hingê me da Ismaîl Bêşekçî xelata Osman Sebrî. Me di heta niha daye 5-6 mirova. Vêca sala 2004 min ji wan re got, min ji Doktor Cemal Nebez re got, min got kek doktor çi raya te em vê xelatê bidine Daniel Mitterrand. Ew xelat jî ji bo yekî ne Kurd. Yekî ji bo Kurda kiribê lê ne Kurd bê. Bêja gote min wellahî jê çêtir tune ye. Bêja Doktor Cemal Nebez piştgîriya min kir. Xelat jî li Qamişlo dihate çêkirin. Min li Qamişlo xelat bire Şamê û Şamê jî ez çûme ez çûme Fransa. Ala esas em perlemana Fransî de çêkin, perlemana Ewropî de çêkin wê wê rêwresmê. Lê Daniel Mitterrand got divê hûn Enstîtuya Kurdî de çêkin. Wê çaxê kek Kendal amade bû. Kendal Nezan. Sala 2004 ez dibêjim belkî meha dehê bû tiştek wiha. Min xelat bi xwe re bir û ez çûma wê dirê û endamê komîtê em hemî li wê dirê exlebek kom bûn. Min xelat pêşkêşî Daniel Mitterrand kir di di Enstîtuya Kurdî de. Daniel Mitterrand du saeta di wî emrê dirêj de 70 salî bû bawer dikim hingê du saeta ji piya sekinî li ser piya sekinî. Got rêzgirtin ji bo miletê Kurd û ji bo xwediyê xelatê ez ser kursî narûnim. Nerûnişt ser kursî. Wê qasî ew ştexilî û ew ê ser pêhatiyê xwe û serborê xwe bi Kurda re got û pesnê Kurda da. Mêca ji wê derê ji wê derê ez min hinek semînar li wir çêkirin. Ji wê derê ez çûme Swêdê. Perlemana Swêdê min ziyaret kir. Pêşwazî li min kirin. Hevpeyvîn di hundirê perleman de ji min re çêkirin. Hevpeyvînekî gelekî yanî ez çi bêjim weke ku wa got şewat e. Min dixwest ez daîmen dixwazim Tûrkê Kurdîniyê bidim pişta xwe li dinyayê tevî bigerênim bes deynim ber xelkê ez bêjim binêrin hewa jê nîne. Ew armanca min ya serekî ye. Belê li wê çax wê derê me gelek çalakî kirin. Her wiha li Almanya, li Danîmark, li Holanda. Weke du meh û nîva temamî çalakî min li wa dirakirin. Ez gelek pê dilxweş bûm û min dît ji nêzîk ve Kurdê Ewropa dijîn, çawa dijîn û çi winda kirine, çi dest xwe xistine. Yekîtiya Jinên Kurdistanê li Ewropa wextê kongrê xwe çêkirin dîsa ez mêvan kirim. Ev e bûn hema bi kurtasî. Baş e mamoste gelek spas. Niha bi qasî ku min lêkolîn kir bi dehan xelatê te jî hene ku te wergirtine. Yanî zêde zêde ne bi rastî û ez pîroz dikim ji bo wan xelatê te. Ya ewil xelat xelat wergirtin hesteke çawa ye yek ya dudiya tu dikarî hineka ji bêjî çi ne hin çend heva bilêv bikî ji me re navê wan bêjî yê ku te wergirtine. Di sala noto çarê de te tiştek anî bîra min. Di sala noto çarê de Televîzyona Kurdistanê a Başûr a erdê hate Şamê. Hat Şamê çavpêketin bi min re çêkir hevpeyvîn. Mesele hat ser xelata hingê jî çend xelatekî me hebû. Gote min çi reya te di xelata de ye? Min jê re got ez gelek hez ji xelata dikim. Keyfa min gelek ji xelata re tê. Wê çaxê Kamîran Mer'ê bû rehma Xwedê lê bê kenî. Min got kek Kamîran eva min ji te re gotî nîvê axaftinê bû. Bersifa nîvê axaftinê tune ye bi ser axaftina xwe temam bikim. Paşê yan tê bikenê yan tu nakenê. Min got ewelen keyfa min ji xelata re tê lê ez bitirsim jî ji xelata. Ez ditirsim rojkê ew ên xelat didayîn min bêjin xwezî me nedabayê. Yek hêviya min heye ku ew ê ku xelat didayîn min rojekî poşman nebin. Û xelat bi xwe berpirsyarî ye. Rast e. Kes ji bo xelata nake. Dema ku em berê xwe didine karekî, çi hunerî bê çi ne hunerî bê, kes ji bo xelata kar nake. Lê wexta piştî zemanekî dirêj xelat bi karê me ve tên, bêguman xelat cihê dilxweşiyê ne. Û ez bi xwe vê dê ber hewe hemiya dibêjim. Ez bawer nakim yek insan dinyayê de hebe keyfa wî ji xelata re nebe. Hinek jê yanî ji bo çi ez ê bijim keyfa min ji xelata re nayê. Baş e ew ê xelatê didin me qey ji valahîkî didin me yanî yan mirovatî ye yan xanûxweherzî ye yan pismamî ye dezgehekê belkî carekê ez dîtibim yan ez nedîtibim xelatê ji min re rê dike. Baş e çawa yanî hinek hene zêde dikin ino wela Ji bo çi ne xelat û me xelat navê û xelat ne tiştek in. Nexê xelat berpirsyarî ye. Vêca xelatê ji ku ji min re hatîn teb'an gelek in. Bes çi zêdeyî bawer dikim ser çila re ne. 42 ne, 44 in. Heta niha xelatê wêjeyî ku min wergirtîn. Xelatên taybetî ku bi navê min hatîn çêkirin. Gelek ji wan. Yek jê xelata 2007 xelata zêrîn, yekem car xelata zêrîn li vê dê Başûrê Kurdistanê çêkirin. Weke Wezîrê Seqafê got ku ku beriya niha xelata zêrîn me çênekiriye. Lê em ê xelata zêrîn yekem car ji te re çêkin. Ew jî mîdaliyeke navê min tê de nivîsiye. Ji zêr e. Ya dî jî ya hê ji wî zêrî bihatir Xelata sedsaliya Nemir Mela Mistefa ye. Gelek in axir bêja wellahî ez ji te re jî dibêjim spas ji bo her kesê ku xelat dayîn min. Ez hêvîdar im tenê ku ez hêja bim wa xelata. Ew karê min kirî, ew berhemên min dayîn hêja bê wa xelata. Em jî zor zor spasiya wan kesan ku dane te em dikin û ez bawer dikim ku 100% te wana heq kirine û hîn bêtir jî te heq kirine û weke hêdî hêdî ez dixwazim bidim ser hevdû bernameyê wextê me jî hêdî hêdî tijî dibe mamoste. Niha li li başûr Niha li bakur me rewşa rewşa xwe ye ku me diya ciwan nas nekiriye me ew fehm kir em têgihiştin ez bawerim. Gelo li başûr vê domahîkê hevalekî kek bi navê kek Muhsîn semînarek li ser navê cenabê we pêşkêş kiribû weke sernavê wê prensesa helbesta nûjen ya Kurdî semînareke baş amade kiribû pêşkêş min jî ez beşdar bûbûm. Gelo li başûr Tu dikarî bêjî ku qîmetê helbest û çanda diya ciwan tête zanîn? Belê. Belê wellahî ev e keyseke firseteke ku ez spasiya we bikim. Yanî qasê qasê ku başûr guh dane nivîsandinên min ne ji niha ve ji destpêka salê nota û heta niha. Ez nikarim yanî zimanê min lal dibe li ber we ez nikarim çi bêjim. Yanî ewa qedrek zêde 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 daye hemî nivîsandinên min û hemî çalakiyên min weke şexs bawer bike ez çiqas spasiya we bikim hindik e. Tevahî rewşenbîriya Başûrê Kurdistanê. Ji wezîr bigire heta hemî nivîskar û behremendên wê. Bawer bike hingî carna min delalî dikin heta carekî carekî min semînerek çêkir ez dibêjim 2008 bû neh bû wê çaxê muhafizê Dihokê hatibû hazir bûbû. Vêca ji xelkê hemî re gotibû îşev Ji ber ku min şe'r seh kiriye, îşev hûn hemî mezûm in, hûn daweyî şîvê ne. Mihafiz hat li ber min sekinî. Got diya ciwan tu çawa yî? Min got wellahî kek Temer ez ji te re tiştekî bêjim. Carna hinek dibêjin xelk dihesidin min. Û filan dihesidê me, filan dihesidê me, hesûdê hesûd berê me hene, xelk dihesidin me. Lê ya me ji vê derbas bûye. Yê me anha ez dihesidim xwe. Belê. Zor spas. Min got êdî hingî êdî hingî hûn qedrê min digirin, ez bi xwe êdî hesûdiya xwe dikim. Ez hesûdiye ez hesûdiye xwe dikim. Belê mamoste. Mamoste em nêzîkî dawiyê bûn ez ê pirsa dawî bêjim weke helbestvaneke tijî û têr tecrûbe ji bo xwendekar û nivîskar û helbestvanên jin û kur ferq nake. Tu çi dibêjî, tu pêşniyazê te çi ne, daxwaza te çi ye, çawa bixwînin, çawa binivîsin, çawa bixebitin, tu çi ji bo me dibêjî? Wellahî mamosta Zahir gelek hêviyê me hene yek ji wan hêviya ew e ku serxwebûnekî fikrî çêbê li ba Kurdan. Serxwebûnekî rewşenbîrî çêbê. Êdî keyanek, dezgehek ji rewşenbîriya Kurdî re çêbê, êdî ku karibe bandora xwe li ser hemî tiştê jiyanê bike. Êdî ku karibe em bêjin ev keyanê rewşenbîrî, rewşenbîrî bi wateya xwe ya mezin ve, helbest û nivîsandin û xwendevan jî di nav vê de. Yanî yek xewneke ji min re. Ez li mala xwe dinivîsim, tu li mala xwe dinivîsî, êdî li mala xwe dinivîsê. Şe'ra me şe'r bê, ne şe'r bê, êdî kes her yek dibêje ya min şe'r e, her yek dibêje ez heme, her yek bes ev hemî jî ne bes e. Me keyanek rewşenbîrî, dezgehek rewşenbîrî li kîjan derê dibê bila bibe, bila li Qamişlo bê, bila li Diyarbekir bê, bila li Duhokê bê, bila li her çara hebê bi hev e girêdayî bê, haş hev hebê. Me xewne ji min re ew dezgehê rewşenbîrî çêbê karibê bandora xwe li ser gelek arîşên miletê me bike. Karibê gelek tişta hel bike. Karibê heta ser asta siyasî karibê bandora xwe bike. Heta niha tu bandora xwe keyanekî musteqil tune ye. Anku keyanekî serbixwe, keyanekî rewşenbîrî serbixwe yê Kurda em nikarin bêjin heye. Yanî hemî meselê ferdan e, efradan e. Komel in, dezgehek li vir vedibe çend sala tê girtin, yek li dira hebe dibe. Bêja me ew hêvî heye, ev xewn xewna hemî rewşenbîra bê. Em rojekî karibin bingehekî ji xwe re çêkin. Em karibin lêvegerekî ji xwe re çêkin. Em karibin ev lêvegera ha heger ne helbest dibe bêjê xwediyê wê ev ne helbest e bila nekeve nav helbesta kurdî de. Hava ev ev ez vê dibêjim ji bo hemî behremend û rewşenbîr û xwendevanên Kurd a. Hewl bidin em xweş arîşê dî hem ya xilas bikin em guh bidin edebiyata xwe. Ew edebiyat ne tiştekî hindik e. Belê mamoste. Gelek gelek spas mala te ava. Me te gelek mandû kirî weke soran dibêjin em me te westan. Bilakis. Bilakis. Min divê min divê min divê divê domahîkê de. Taban ez spasiya temaşevana dikim. Hemî ya yek û yek çavê we radnûsim. Spasiya Xwediyê Nûbiharê dikim yê ku vî karî dikin hemiya. Lê sipasiyekî taybetî taybetî ji mamosta Zahir re min divê ez pêşkêş bikim. Ji ber ku tu hêjayî bawer bike bawer bike êdî vî emrî ez ne mucamele dikim. Ez ne dilê kesî xweş dikim. Ez belaş ji kesî re vê gotinê nabêjim. Ez carek dî spasiya te dikim. Ser vê guhêdanê, ser vê îhtîmama ku te didê helbestvanên Kurd. Gelek spas bo te. Mamoste em jî gelek gelek spas dikin ji vê derê û heta Duhokê em silav û spasiyê xwe ji we re dişînin û silava li malbatê jî dikin û li ser navê temaşevan û Komeleya Nûbiharê dubare hezar bare spas û Bi vî awayî mixabin, mixabin em gihaştin dawiya bernama xwe. Temaşevanên ezîz, îro mêvanê me Diya Ciwan bû. Bi rastî min serî de jî got Diya Ciwan ne ku di nava saetekê de ku meriv karibe têr û tijî ji tecrûbe û ezmûn û zanînên wê îstîfade bike. Ciyê wê tezên mezin in, pirtûkên mezin in, sempozyûm û konferansên hîn berfirehtir in. Ez hêvîdar im û ez. Umîdewar im ku ev bibe destpêk ji bo ku em qedrê mezinê xwe û qedrê qedrê helbestvanên xwe û şair û zanayên xwe bêtir û zûtir bizanibin û weke pêngaveke destpêkî me xwest ku em Diya Ciwan biezimînin îşev û wê jî em neşikandin û em qebûl kirin em dubare silavê xwe û spasiyê xwe pêşkêş dikin heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we. Gelek spas. Memnûn.